Em cejna mezin a dîrokî li we û hemû jinên cîhanê Sûriyê, Bakur Rojhilata Sûriyê pîroz dikin. Destpêkê em şehîdên jin ên pêşeng ku di riya azadiya de berdêlên giran dana û bi berxwedaniya xwe ya li dijî desthilatdariya mêr û zihniyeta mîtinger destanên lehengiyê nivîsandin bi bîr tînin. Jina leheng karîbû bi vîna xwe ya azad zincîrên koletiyê bişkîne. Ji bo destxistina mafên xwe yên rewa di azadî, edalet, wekhevî û demokrasiyê de. Heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ê Cîhanê di encama têkoşîn û berxwedana mezin a bi milyonan jinên kedkar û pêşengên tevger û rêxistinên jin ên cîhanê pêk hat. Ji.